Îro rêxistinên Dem Partiyê li Bidlîsê kongreya xwe saz dike. Îca ji bo gotûbêjkirin li ser vê kongreyê her wiha pêşveçûnên ku di pêvajoya çareseriyê de hene ji Bidlîsê Parlemantarê Dem Partiyê Bidlîsê Husên Olan mêvanê me ye, bawayekî rasterast li gel me ye. Kak Husên spêde baş, tu gelekî bi xêr hatî. Kak Husên ji kongreya we ez dest pê dikim. Îro rêxistinên Dem Partiyê li Bidlîsê kongreya xwe li dar dixe. Armanc li darxistina vê kongreyê çi ye? Çi guhertinan hûn ê bikin? Roj baş, sibe bi xêr, weşanê xweş, temaşevanê hêjan. Rast e em Bitlîsê ne, Bitlîs hûn zanin bajarekî qedîm e li ser erdnîgariya Kurdistanê de. Betlîs bajara Şerefxana ne, bajara Seîdê Kurdî ye, ê Îdrîsê Bitlîsî ye. Navberê Botan û Serhedê pirekî jî ji bo wî ew ê sîstemê her tim ser Bilîsê gelek sekiniye û em jî giranî dene Bitlîsê. Îro rast e kongra me ye, kongra me yê duyemîn a asayî ye. Hûn zanin em partiya me her kongre tenê em bêjin hilbijartinekî, temsîliyetekî rêvebirî nîne. Xwînekî nû ye, em bêjin hemlekî nû ye. Piranî tevî pêvajoya em bêjin ku saleke didomê pêvajoya aşîtî û civakekî demokratîk, ev kongre îdî zêde girîng dibî li ber çavê me, li ber çavê gelê me û nava pêvajoyê de ji bo ewê em dibêjin ev kongre geleke bersiva vî hemleyê, bersiva vî pêvajoy bide. Dema ku bersiva vî pêvajoy nede û em tu mana wî tu wata wî namînê. Ji bo wî qasî jî em her tim dema ku rêvebireyek ava dikin li wê baldar dibin. Ew ê ku bikarê gora vî rêve pêvajoy bersiv bide, em bibêjin bersivê vî pêvajoy bî xebat û bike nava gelê me de, nava xelqê me de, nava nirxê me de. Her tim eva meheke em ser vî xebatî dikin, kolan kolan, tax tax, bajar bajar em xebat dikin û gelê xwe tivî ewey da hem ji bo pêvajoy û hem jî ji bo vî kongreyê hişyar dikin, agahdar dikin, tiştê rojevê em ji wan re dibêjin. Em dixwazin ew jî ji vî rojeva aşîtî û civakekî demokratîk hebî. Rast e em saleke li kolanan in, evî pêvajoyî dibêjin lê belê ev kongre piranî dibû hinceta ku carek jî em bigihîne xelqê xwe, nirxê xwe, rûspî xwe, divê awayî de nêrînê wan, pêşniyarê wan, rexneyê wan bistînin. Ji bo wî qasî ev kongre di vî pêvajoyî de gelek gelek girîng e ji bo me. Baş e, kongreya we îro demjimêr çend dest pê dike, çend nûner delege tê de hene, hûn çi biryaran distînin? Em vî îro rêveberî em dê diyar bikin, rêveberiya bajêr ku roje rojevê pêşiya me de xebata Bitlîsê, xebata partiya me bikin. Ba me em bêjin delege nêzîkê 200 delegan heye. 200 delege dê biçin dengê xwe bişixulîn û rêveberiyekî nû bibijêrin. Ba me ji dil û can xebat esas e. Yanî em hewa bêjin ji raqabetê zêdetir peyvîrdar bikeve ser milê kîjan hevalî ew li wê peyvîrdarî digirê. Ji bo qasî jî kîjan heval bikarê bersiva vî pêvajoyê, bersiva vî xebatî bikarê bide, tu yê awayê de têr û tijî bî, ew heval pêwîr digirê û îro pê de jî ew heval em bêjin dê evan xebatan bimeşînê, ser van xebatan, ser van rojevan proje ava bike û ewan projan, ewan xebatan, ewan em bêjin çûn û hatinan jî gora bajara Bitlîsê bide şopandin. Baş e Kak Husên, rewşa Dem Partiyê li Bidlîsê çawa ye? Yanî di nava gel de partiya yekem e yan çawa ye rewşa wê? Rast e, hilbijartina 2023 an de. Em partiya yekem bûn. Sê parlamenterê Bitlîsê heye. Du du em in partiya me ye. Yek jî partiya AK Partî ye. Dîsa jî hilbijartina 2024an de ê şaredariyan de jî em bêjin gelekî 13 şaredar heye. Li wê hinekî kêmasî çêbû lê Hilbijartina meclîsa bajêr de dîsa em yekem in. Ê şarederan de em ê duyem in. Lê belê meclîsa bajaran de ê navçan de dîsa em partiya yekem in. Baş e. Em bên ser pêvajoya çareseriyê Kak Husên. Te jî ameje pê kirî. Divê ev kongre jî xwedî lê derkeve û piştevaniyê jî bide vê pêvajoyê. Pêşketinên herî dawî hûn weke perlemantarên dem Partiyê jî li nava komîsyonê derbarê vê pêvajoyê de çi ye? Hûn dizanin ez komîsyonê de pêwîrdar nînim lê belê agahiyê ku ji hevalê ji me re dibêjin komîsyon hûn dizanin vî gav guhdarî dike, guhdariya kesan dike, guhdariya parlamenterê kevin dike, guhdariya em bêjin saziyan dike, guhdariya wezîrê serokwezîrê Tirkiyeyê ser berê dike, ê parlamentoyê dike û di vî awayî de jî xebatê xwe dimeşînê. Roja beriya me, roja cum'eyê, roja êmiya beriya me jî dê bê Amedê, Amedê de dê guhdarî bike saziyan û nas rûspiyan û em bêjin kesan. Xebatekî em bêjin hempa berdewam dike. Lê em jî hûn jî dizanin hêviya me ew e ku meha vî meha beriya me de meha cotmehê de êdî evan xebatê xwe dawî bike û beriya xebatê dawîkirin jî Biçê Îmralî, biçê ba Birêz Ocalan û em dibêjin yanî aliyekî vî pêvajoyê Birêz Ocalan e, mîmarê vî pêvajoyê Birêz Ocalan e. Bêh guhdarbûna wî, bê nêrîna wî dema ku neyê standin ev pêvajo em bêjin xebata komîsyonê kêm dimîne. Evî berdewam kir ji bo ew teqez gelek e bê bê rexne bê gotin biçine Îmralî heyetek û ew heyet jî nêrîna Birêz Ocalan bistînin, rexneyê wî bistînin, pêşniyarê wî bistînin. Tu ewê de jî komîsyon êdî xebata xwe dawî bike. Hêviya me ew e, daxwaza me ew e tivî cotmehê de komîsyon xebata xwe dawî bike û rapora xwe binivîsîne gora ev pirsgirêka sedsale çawa bê çareserkirin û tu ewey da jî rapora xwe bide hikûmatê, hikûmat jî gora wî ser qanûnan, ser zagonan, ser em bêjin hem ê çek berdanê hem ê dinê pêvajoya em bêjin entegrasyonê çawa dê bibî ser wî jî hinek qanûn û zagon û hem biguherin hem nû bêne çêkirin ku ev pirsgirika sedsale êdî dawî bibî. Roja hevdê mehê weke te jî gotî komîsyon dê seredana Amedê bike. Rast e. Diyar e ka li Amedê dê li gel kê bicive, li gel xelkê ye yan jî li gel partiyên Kurdistanî yên li wê derê dê nerîna kê werbigirin? Rastî ew hê diyar nebîye. Îhtimalek dê partiyê din jî bigirê, dê hinek saziyan jî. Sazî ji Amedê çûn, mesela du sê sazî ji Amedê çûne meclîsê parlamentoyê, parlamentoyê nêrînê xwe pêşniyar kirin, lê hemî sazî neçûn. Îhtimala mezin ew saziyê ku nehatine guhdarkirin, partiyê ê dinê ê kurdewarî, gel, rûspî, Îhtimal e ku wan re hevdîtin bikin. Nêrînê wan bistînin. Baş e. Te got ku hûn hêvî dixwazin heta dawiya vê mehê êdî hevdîtin bi dawî bibe û komîsyon raporta xwe amade bike û radestî hikûmetê bike. Hûn weke perlemantarên dem Partiyê weke xelkê Bidlîsê jî hûn li benda çi nin? Hûn çaverê çi dikin ku divê di vê raportê de hebe ji bo serxistina vê pêvajoyê? Ê rast e, yanê ê tişta mezin min hêjan jî got pirsgirêkekî sedsale ye. Evî pirsgirêkê gelekî gelek tişt bi xwe re aniye holê. Çi ne ev em bêjin şervanê serê çiyan in, hevalê me yê zindanan in, însanê me yê li Ewropayê Ewropayê ne goçber bûne, ji mala xwe dûr ketine. Û hinceta van tiştan ji holê rabî ew jî bên bikevine siyasetekî demokratîk. Yekemîn ew, duyemîn jî ew ê ku ew ev bûyer hatiye çêkirin heta îro em bêjin înkarkirina zimanê kurd, çanda kurd, hebûna kurdan ew jî ji holê rabî. Dema ku ew ji holê ranebî ev bûyer dê dîsa çêbin. Îro em bêjin pkk heye siba du siba ku ev bûyer ji holê Ev tengasî, astengî, ev înkar, ev asîmîlasyon dema ji holê ranebî, hêzekî din dê rabe çekhelinê. Ji li Rojhilata Navîn de îro de ji çekhelanîn xweştir, rehettir tu tişte tine. Em dibêjin geleke ew hincet Hinceta ku însanê me çek digirine destê xwe yan jî di vî awayî de daxwaziya xwe dikin ew ji holê dema ranebin ev tişt dîsa dê dewam bike. Daxwaza me ew e Kurd jî mîna em bêjin gelê dinyayê ser axa xwe, ser erdnîgara xwe Bi hebûna xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe em bêjin bi awayekî bikarê bijî zimanê xwe fermî bide şixulandin, zimanê xwe em bêjin mekteban de, dibistanan de bide şixulandin, rojevê de bide şixulandin. Di her awayî de Kurd jî mîna mafê Tirkan Ser vî erdnîgarî çi heye bigê ew mafê xwe û îdî Kurd jî bi heysiyeta xwe, bi şerefa xwe ser axa xwe ku çand 100,000 sal e dijîn, dîsa yê pû awayî jî mîna gelê dinyayê bijîn. Baş e. Daxwaza me ew e. Baş e. Pirsa min ya dawî derbarê Hesedê de ye. Fermandarê Hesedê herî dawî şevê din got ku ew Dê biçin Şamê, şandê wanî yê leşkerî û dê bibin beşekî serekî di artêşa nû ya Sûriyê de. Lê Wezîrê Bergiriya Tirkiyê dibêje divê HSD çekê xwe deyne. Hûn weke perlemantarên dem Partiyê çi li ser vê mijarê dibêjin û çawa difikirin? Niha ji xwe di vî pêvajoya Tirkiyeyê de dema ku dest pê kiriye pêvajoya aşîtî û civakekî demokratîk, Tenê Tirkiye girê de yanî Sûriye hêza Qesedê yan jî em bêjin Rojava nava vî pêvajoyê de nebê. Rojava hêza Qesedê gereke nava Sûriyeyê de çareser bibî. Niha Qesede win zanin ku hêzekî mîna IŞID em bêjin wî têk biriye û çawa îro biçê Çeka xwe teslîmî hêza ku wî têk biriye teslîmî wî bike. Çawa em dizanin heta îsal jî dawî da jî be em îşê deniye aliyekî tişta ku anîne serê Durziyan tişta ku anîne serê Eleviyan em hemî dibêjin dibînin hê bîra me de ev du sê me ser ra derbaz nebî Kurd piştê vî îro çawa rabin xwe teslîmê vî zîhniyetî bikin ev zîhniyeta qirêj bikin Ew xeta Kurdan ê sor e, xeta sor e. Tu Kurd ewî qebûl nake. Em dibêjin Tirkiye bila tevlî wî karê nebî, li wî yan jî ser xirakirinê Tirkiye em bêjin neşixulê, ser avakirinê, ser çawa dewletekî demokratîk, dewletekî em bêjin hem têda Kurd, hem Ereb, hem Suryanî, hem Durzî, hem Elevî xwe bidene xwe bikin, nas bikin, mafê xwe ser wî axî bijîn. Em dibêjin gereke Tirkiye li vir pêşkêşî bike, li vir ev yan evan tiştan bike. Dema ku evan tiştan bike Tirkiye dê qazanc bike. Tirkiye dê Kurdan jî qazanc bike, dê Eleviyan jî qazanc bike, dê Durziyan jî li ba xwe li hemberê xwe bibînê. Dema ku hemberê vî îşî bibî Tirkiye ji xwe re em rast bêjin yanî dijmin dê yer bike. Tirkiye Sûriye asahî bî Sûriye em bêjin tu tê de tengasî tune bî ji bo kara Tirkiye ye. Ama dema Sûriye li nava hev dikeve 10 sale 15 sale Sûriyeyê de şereke ye Tirkiye ji vê zerar dît. Em jî dizanin zerar dît. Îro dema ku bizarê li paş xwe birênê, Tirkiye li vir kar nekir. Zerar dît. Ji bo ew çiqa Sûriyeyê de, Iraqê de, Îranê de. Tişt xweş bî însan bikarin bi awayekî bi jiyana xwe berdewam kin, şer tine şer tine bî li Rojhilata Navîn de serî Tirkiye dê ji vî qazanc derkevî. Em dibêjin Tirkiye ji ser çêkirina Sûriyeyê ser em bêjin Sûriyekî demokratîk, Cumhuriyet Demokratîk Sûriyeyê de ava bibî, Tirkiye êdî kara Tirkiye ye. Daxwaza me eva ye ji Tirkiyeyê. Ez gelekî spasiya te dikim Birêz Husên Olan, Parlamentarê dem Partiyê yê Bidlîsê. Ji Bidlîsê tu mêvanê me bûyî, hêviya serkeftinê jî ji bo kongreya we. Spas dikim, weşanê xweş, silav û rêz temaşevanê we re. Her hebî.